Ji gotina Hedûlê keça Bedirxan Beg û Bedirxan Beg mezinê eşîrekê bû li kêşa welatê Dêrsimê reîs bû. Bedirxan Beg reîsek bû, Edûlê keça wî bû, Edûle hişkepçinê bû, dûndayekî wî dî nebû xêra Edûlê. Du birazî li wî hebûn, digotinê yekî Heso, digotinê yekî Xelîl. Her du êxtîm bûn. Û û zarê wî jî xêr Edûlê nebû. Ê wî Edûlê bû, her du birazê wî herek dewsa warekî bû, Xelîl û Heso bûn. Her du êxtîm mabûn, her du jî di ba wî bûn. Malê wî zav bû, reîsê eşîrê bû. Hikûmeta Tirk û wextê serê salê muwalîdeka eskeriyê dixwest banî kurê muxtarekî reîs eşîrekî dikir ku hûn werin em ê wekina qumindarê wan hatin bal ku yek ji mala te wê êta a eskeriyê. Bedirxan be kurekî wî nîna. Gotin ku dê bila Heso ça. Heso ne gelekî şareza, Heso hay î hewayî bû. Got bila Heso ça. Bedirxan Beg kêfa wî ji Xelîl re dihat. Xelîl wekî bi xelat bû, bi aqil bû, edûl qewil kiribû bidê tê, besî nedabû tê û edûl dabû tê bes neguhazibû teqrîben kiribû ji qebelê wî. Heso ney tebî bû, Heso dîmî qeherî radî bû, ney radî bû. Got bila Heso ça û got min edûlê nedine guhê ji Xelîl tiştekî ji Heso naşadê. Got ne Heso got karê xwe bike tê çi eskeriyê. Ji dala mamê xwe. Heso got welle xweş pê de ye. Got çim eskeriyê heft sal ez bêm neyêm ne malûm e. Û Xelîl Edûlê bi ba çi ji we kêm dibê. Ba wî xwedê ez naçim. Ba zor nîne Xelîl got xwedê ez jî çim. Bibê nebê Xelîl çû eskeriyê. Çîrka xwe rê kişandin çîrka wî spî derneket mecbûr bû. Hêdî Xelîl li visan û birinkirina qumindar wextê ji Teznînê meşandin hingê nivîsîn qumindarê esker reîsê eşîra hingê dikirina qumindarê. Qumindar bûn kirina qumindar û berê wî dana aliyê xirbî qonaxa û birina eskeriyê çûn. Ew çû weke niha îcaze, kaxet û mektûb û têlefon tiştek nebû hetiye çûba ma heft sala tiştek jê nizanî hatba hatba nehatba xêreke wî dana. Hêviya heft sala bû. Îcaze Mehadûnî got nê Mehadûnî, Mehadûnî û îcaze têde nebûne. Piştî Xelîçî rojekê di dua sisiya Edûlê kirû nekirine debirî. Debara wê nebû. Ew ê ha Hesoyî wê xelata, birayekî wê nîna, heyî ney ew Xelîl bû ew jî ça rêya hat û nehatê. Debara Edûlê nebû, Edûlê got de wehde qirar li min ketbê, cilkeke nû li min nebê. Û nan û girarê germin devê min nebin. Weke poştekî xwendkara li xwe kir û çolê ket. Dinyayê gerê pirs û sewalat da. Xwe pirs û sewalat nû li kû derê bîne. Hezûrê kete pirs û sewalat geriyê cilkê dikevne lêna got rojekê çû derê malekê maleke Xwedê dayî ev mal û hal bûka wan li tenûrê ya li pêşiya malê tenûr dadaya. Karê pê vedanê dike ke nên pê veda ke girka hilidike çû gotê go xwişkê guha go nanî sar nîna. Go wî xwedê nanê sar nîna ez jî pê vedim bi sebire bila niha ha ha. Ez ê jê yekim çend nanî te dibêj xwe re ve go xwedê ava bike hekin ê sar nîna. Go ta dîrî ta harî go xwedê we bisitînê min nabê. Hat gota mamê xwe mamê go çi bû? Got ve keçkeke jinkeke nizangokiye dîn e got ne şiklê dîna ye got çi le çi meqseda wê ye got got nanî sar heke heye bi xêra Xwedê got min got wî Xwedê jî pê vedim ê sar nîne dê niha jê yekim û got got lakê germa Xwedê qebûl bike min nabê got ka banî kinê tê got wa heye çû banî kinê vegêran hat got ka bîn anî hate bal Got ha mamo got were keça min were rûnî. Cakê mexseda te çi ye mexseda xwe ji min re bêje tu na bê hewalî. Got ceb Xwedê mamo hal û hewalên me û kurmamê me ava Gênc Xelîl çûye eskerê û kesî minî dî nîne li vê dinyayê ew bû ew jî çûye wî Xwedê min xwe heram kiriye nan û girarê digel min devê min navê cilkeke nûn min navê ma tiştekî jê hilînim ez bibînim. Ya bê ez bibînim. Êpa got tiştê te dibêjî got yanî malê bavê te îzava got îzava. Got destê te de got destê min de got yekî dîn nîne. Got tu ha saloxdaneke hilnagirî. Got çilo? Got hereka malê bavê te îzava. Got here serê çar diryana eva teter û bazirgana. Bazirganê Şamê, Helebê têne Mûsil û Bexdayê û ê vir çin li serê rê li diryanê de xanekê çê bike bêje xana xêratê. Heke bazirgan hatin xwarina wan bike xêr û dewarê wan bi xêr êm ke wê şevê bila li xanê bibeytin bi xêr û pirs û sewala bike wê ji dilê xwe tiştê zanibin ji te re bêjin. Navê bike xana xêratê. Got ez vê xwedê cê wisa kim. Vegeriya hata mal, bavê wê got ez vê çawa bikim, tu li av bidî, li agir dî ez ê çi bê, ez ê çi malê xwe kim û reîs ne reîseke min ma ne malê min ji te re tu çirokî destê xwedê te got rabû çû xanek çêkir li wê derê heke vêca qesir çêkir û ke xanî û ke çadir binê xan çiro çêkirin xaneke li wê çadiryana rêya bazirgana de vegirt û xulam û benî jî bi heq girtin li ber dêstin hekî bazirganê hat Lê boyê var kerengin şêbil xana xêratî. Bazirganekî ji dûr ji bajarê Şamê xerîb hat, derbas bû çûne pêşiyê, guherine pêşiyê vegerin. Çûn got were kerenke were xanê got xana çê got xana xêratê got xaneke xêratê min nediye got emrê min hemû li vê rê re çûye wihartin me got belê xaneke xêratê nû çêbûye hemû bi xêr e xwarina te zilamê te êmê hesp û qantir û dewarê we hemû bi xêr e. Vegeriya anî. Hal wê şevê bal ma pirs û seval jê kirin wî gotê got belê wela ev zilamê tu dibêjî got ez zanim îl kuye. Got li kuye got li gog meydana Şamê li Meesker li xerbî bajarê Şamê meeskerekî hikûmetê li meeskera qumindarê eskera û bi heqê Xwedê ez jê zanim got ez bi xwe xelkê Şamê me got bê Xwedê ez jê zanim got î nesax e. Qumindar e î nesax e. Ev ne sal tewilî ev bû bi sala. Edûlê got dê mala te ava bawer kir cî enehu rast e. Xelkê bajarê Şamê got min çavê xwe dîte çûme miheser û min dîte ev gênc Xelîlê tu dibêjî ev qumindarê eskera bajarê Şamê mihesker de xwedê î nesax e û halê wî nexweş e. Xalekî zebeşa danîbû carekê bata zebeş dikir. Gotê mala te ava Edûlê sibehî bazirganan bi rê ket Edûlê jî xan betal kir hate mal. Kete nêv wan keçikên minteqa Dêrsimê çêl keçik bijart hekiya qam bilind a begze bedew anî û pora serê her çêlî bira ba helaq jê kir û cilkên hikûmetê fesilandin her çêl qatên eskerî lê kirin. Û qatekî xwe çêkir û nişma ser milê xwe danî xwe kire zabit û pora serê xwe hema qusand û xwe her çêlî eskerî kir çêl hesp anî û zexîre û xwarin kir li xwe çêl hespa de û edûlê lê sar bû her çêl cindê wê kete pê çêl eskerî î kumsor cêşî kum kum hay gewrikî kes bû û kumê sor serê xwe kirin. Ixtilaf û cêşê dî. Çêl cindî geleka siriyeka û pêşiyê ket û qonaxa xwarin û vexwarin hilgirt dêr vir û dêr vir heta sal dûr nêzîk ket kat gihişte bajarê Şamê Şam derbas kir gihişte muesker mueskerê hikûmetê erê wê ha mueskere çû rexa muesker nêzî çayireka çandiya here dilberin Haka cega û haka ciha û binê çê keskey bostekê ya ji hespên wan re ez çandiya herezil berin memnûa kitek bêtê Edûlê gota a cêjê xwe ku hespên xwe birdine bê keskiya got herezil berin got goh me nêtê. Berdanê tê hereza got wilek wilek û nizanin em li berin memnûa got memnû nîne. Lêk dan. Nêv de bo qerebalix şoxlê hikûmetê cêş de geleka dîte heke cêş qerebalix lêkdan çêbû girê şikiyata ba amira. Goya li biqedimîne ba amirê mezin Edûlê got got ez ê misaedim ba amir ba amir. Ew zabit a. Yek di dokej wan Edûlê re çûn û berê xwe dane qomandar çûn girî bikin. Edûl birin pa Edûl ya nişma tanc û nişma ya û Cilkê eskeriya komê sorî sêriya ê mirasil çû heres çû tehayeka gênc xelîl berî pal daye tîşê yekî li ber pala wiya got xêre got ev hinekin got hatin bi zor berdane çayira hespê dima. Û ne li me sekin û ne ihtirama me dikin. Bang çi dewlet û çi hikûmet in got ka carê bila kê. Kî mesleyê wan e got ba dabitê wan e. Dabit derbas bû edûlê. Genc xelî nas naka. Gotê got oxlim got çi manekê me ne malê dewletê ye wedî herez li berê wezî hikûmet li bere wextê got ne we memnû e memnû e. We çima berdayê tê? Gotê got qumindarê min got min ji dûr hatin û min xerîb bûn û min nenas bûn got min ji dûr ji kê derê hatin? Got min ji vê kêşa mintiqa Dêrsimê wan min ji dûr hatin wextê got ji wê derê mesela nêzî ciyê wî. Bihîna wî pê re derket gotê got mîhvanên me ne xem nîne. Got mesmûh in ji dûr hatîne û dibetilîne û mîhvan in. Got were li ba min rûnî. Edûl çû li teniştê rûnişt got xem nîne got bila berdinê tî. Got bila berdinê efo kirin. Edûl hat li ba rûnişt. Gota Edûlê got tu ji kê dera a a welêtî gundek hildan ne gundê xwe. Ji wan minteqê nêzî got ji filan minteqê mesela ber pê dayê tê. Got heywax heywax. Xulkê pê xweş bû. Edûlê xwe da ber parê. Got ewî mirasî got kacakê tu qerimî bînekê para wî da xwe. Gotê got pa Tu mesela filan reîsê eşîrê Bedirxan û eşîra wî nas dikî ta navê wan bihîste nas dikî got xwe nas dikim ayî wele. Çima? Got çilon in baş in got hemdele baş in. Got heywax heywax. Nêzîktir kir got keçeke wî bû got got nê edûlê. Got ê got gelo tu bêje me Ew zewicî, mêr, ma got wele hîn tiştê ez ê zanim ne zewiciye û ne miriye maye. Got her cagê tepal xwe de got gelo Heso ne bir, Heso Edûl ne bir got na bawer bikî. Got heywax heywax. Vêca her cagê nêzîk e taliyê got got Edûl a A mewcûd a ne zewiciya sax e got sax e û ez ê zanim e mewcûd e vêca Edûlê pala wî dabû xwe Edûlê xwe bi xwe negirt hêstirê çavê wê nesekinîn ewa pal dabû pala wî dabû xwe hêstir çava de hatin hêstir kirine ser rûyê wî hilkenî wiha berjor li Edûlê tîj nêrî got neku tu Edûl bî Got neku tu edûl bî. Got belê ez edûl im. Bavikî çavê wî qulibîn û ruhê wî çû û serê godarayî ser li wê lehdê de. Edûlê got lo lo. Lolo xerîb gerte min o min got serê min tîşê jana dinîna. Lo xerîb gerte min o serê min tîşê min re nabêjî jana dinîna. Derhêlê dayika min ê îro mir laşê min giran bûya. Ê hela Xwedê halê min ê xirab e halê min tenîna şaxekê xwe bike pişê kezebê Rajarê xwe berda heta xurmê zimîna hayê Hey hayê Wes'ab û Ebîda xerîb bê tê xwe min dayikê dayikê. Lo xerîbê min û halê min nîna Îro min ê çêr keçikê bedan û eyana ji nava êlê neqandîna Min xora serê temama romayê xwe sazî cilkê hikûmatê lêkin nîşanê zabita min hilgirtîna Ew rêya sêdî welatî gog meydana Şamê rêga heytan û tetran û bazirgana min girdîna. Lo xerîbê tê min û halê minî xirab a, elê xwerê halê min tinîna. Sê sal welatê xerbê zor ma mata kulî gem derketîna, silav doz ma mate girîna. Ew lingê malik jewdî xwe banê zeng wan nehemilandîna. Ez ê ram herdu min pê xwe kara xezala di fincanê ser hûrîkê. Ez nîşê bû pal û zêdê niba xincira ser cewerîna hay. Hay hay hay. Xelkê toga xelkê tî zemanê xwe lê geriyayê.